Rojbaz zarokên xweşik, rojbaz zarokên delal careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik vê heftiyê jî me berê xwe daye gundê Mehşoqê yê girêdayî bajarê Tirbespiyê. Em ê derbasî nav zarokan bin û mijara xeleka xwe yî vê heftiyê bi wan re parve bikin. Mijara xeleka me yî vê heftiyê jî li ser alîkariyê ye. Bê zarok çiqas alîkariya hev dikin û alîkarî li cem zaroka çi ye? Ka werin em bi hev re derbasî cem zaroka bibin. Merhaba. Lên ser çavan. Navê te çi ye? Nalîn. Nalîn. Nalîn emrê te çiqas e? 11 sal. 11 salî. Safê çenda ye Nalîn? Ê şeşa me. Ê şeşa. Nalîn niha em bêjin gava hinek ji te re bêjin alîkarî. Çi tê bala te? Yanî musaede. Erê musaede her bijî. Lê bi kurdî alîkarî ye ne? Alîkarî. Alîkarî çi ye? Alîkarî dema got arî hineka dikê meselen yek tiştina bidê hevalê xwe yek alîkariya wa di madî de bikê tiştê wilo de. Wek dersê wan. Dersê wan yek ji war bêjê. Tamam. Tu çilo alîkariya hevalê xwe dikê? Mesela hevalek te nehatibê dibistanê rojekê. Ez ê çim mala wa û zê derzê go nebirî zê bêjma wa. Her bijî. Te ti carî alîkariya hevalê xwe kiriye Nalî? Erê gelek derba kiriye. Wek çi te çilo alîkariya wan kiriye? Çilo kiriye mesela dema go neçine dibistanê ez ê mesela bernamca waneya zê dima wa heke derzê go nebirî zê dima wa. Erê. Û weke çi jî meselen heke tiştna ku li malê ji bîr kiribin zê dima al medresê. Her bijî. Meselen carna hevalên te tên em bêjin pênûsek ji bîr kirine bînin. Ez ê pênûs ez ê pênûsa xwe dima. Her bijî ji te re. Alîkarî wekî di mesela hûn zarok nav hev de alîkariyê dikin ne? Meselen hûn li kolanê lîstin hûn çilo alîkariya hev dikin? Kolanê meselen yekê tişta dê wa li heke ku kete erdê de em ê rajinê de disî kirin rajinê de. Ê alîkariya yî bikin ne? Her bijî. Û mesela wekî di alîkariya dayika te kesên temen mezin. Dayika min meselen ku yekî yekî meselen çavî nebin yekî kor bê em ê distî kirin wî bine malê. Û hineka ku tiştê giran bare bin yekê rajiyê de war bê malê heta malê. Tamam carna hinek em bêjin tên temen mezin in ne? Bi kon ji bazarê hatine wilo. Bazarê yan sûkê. Erê. Meselen kîs destê wa de ne ne? Ez ê rajme kîsê wa û bar gihên me malê. Tamam. Ma gerek ew ban merok in wele mero ji ber xwe veherê? Mero ji ber xwe veherê. Çima? Ji ber ku temen mezin in ji me meztir in divê em alîkariya wa bikin. Her bijî. Tu çilo alîkariya dayika xwe dikê? Meselen di malê de yek ariya wa bikê meselen kiliya dî min çû nan jêr bir Yek nan tênê malê, yek dibê yek tişta dibê cem cîrana, yek tênê heke tiştine ji dayikayekî re nebin yek çê tênê. Her bijî ji te re. Saet xweş Nalî. Ya te xweştir. Merhaba. Merhaba. Navê te çi ye? Mehmûd. Mehmûd. Mehmûd emrê te çi qas e? 27. 27 salî ye. Mehmûd tu çiqa mezin e? Safê çenda ye? Êkê. Ê yekê nexwe tu şeş salî ye ne? Te 27 ji kuranî ye? Hê? Te 27 sal ji kuranî ye? Cam gotin. Ca te ji te re got emrê te 27 e. Tamam. Mehmûd, dibistanê jê hatiye ne jê hatiye? Jê hatime. Çi qasî? Deh. Deh ji deha? Ka diranê te? Ka diranê te? Diranê te kengî ketin? Nizanim. Hê? Ez kuza. Diranê te li kur ketin ka ji min bêj? Ev her du malê ketin. Erê? Ê ewnakê ma mala hevnekê ewnekê ewnekê ha ewnekê çakê dilê. Navî çi ye? Navî yekî rêwan ha ewnekê ha. Ewnekê serê xwe hildidî. He li mala wî ketin. Te çi kirin ji diranê xwe? Avêtin. Hê? Avêt. Te daba pîrê, pîrê pere jî dabana te ne? Vê cara diranê te ketin bid pîrka xwe, pîrka te pera bidê te ne? Tamam. Mehmûd zanî heya diha ji mir bijimêr. Ka ji mir bijimêr bi dengê bilind. Yek, do, sê, çar, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Neh deh. Neh deh her bijî. Mehmûd ez ê pirsekê ji te bikim. Ji hevalê xwe hez dikê? Kêfa te ji hevalê te tê? Ji nav vaqa hevalê te gelkî kêfa te ji kêr tê? Ji rêber re. Rêber. Çima rêber? Hê? Ji xwe. Te alîkariya rêber dikê? Tu çilo aliyê rêber dikê? Dibêjim dibêjim her her ha cîhaz bêne diçin. Çê jêr tînê ne? Tu rêber di refekê de ne? Ew sefê çenda ye rêber? Ê yekê. Ê yekê. Rêber carna nê dibistanê tu dersî alîkariyayî dikê? Te çi alîkariya rêber kiriye ka ji min bêj? Ez wextê trafê wî de min aliya karî wî kir mamosta me mamosta me hat gote me gote me wer dersê xwe derxin me dersê xwe der derxist îde îde hat îde hat îde gote gote me Got, mamosta me gote ariya wî bikim, ariya wî kir, gote go wî zilamî arî wî bilewne, em arî wî lewnand. Her bijî ji te re. Mehmûd, tu mezin bê tu dixwazê bibê çi? Dextor. Dextor, yanî bijîşk. Bijîşkê çi? Ne mirîşk ê ê zilam ba. Ne mirîşk, bijîşk. Kalê bijîşk? Bijîşk. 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 Bijîşkê çi? Bijîşk. Bijîşkê sor. Ê? Ê sor. Mirîşkê. Tê bê mirîşkê sor? Naxwe bijîşkê çi? Ê çava, ê dirana, ê çi? Ê dirana. Ê dirana. Ji bo tu diranê kê çêkê? Diranê hineka ji wan. Ê kê? Ê mi, ê mi Mehmûd wele ê kamîrevana wele ê zaroka. Tê ê min çêkê? Tamam Mehmûd yala bay. Ka destê te? Merhaba. Hûn çawa ne? Ka lawkê xweşik ka wir vir? Ka xwe rast be ka wilo? Navê te çi ye? Cemşîd. Cemşîd, Cemşîd tu çi xweşik e. Pora te wilo xweşik li kê hatiye? Hê? Niza. Emrê te çi qas e? Heşt. Heşt salî. Tu sefê çenda yê? Ê do. Ê di dua. Tu jê hatiye ne jê hatiye? Belê. Tamam. Ev hemû hevalê te ne? Kî ji we di refê Cemşîd de ye? Hê? Hûn jê hatîne? Wên hat Cemşîd heya pênca ji mir bijimêrê. Ka bijimêr? Yek, du, sê, çar, pênc. Her bijî ka hûn jî bêjin? Yek, du, sê, çar, pênc. Her bijî. Cemşîd ez ê pirsekê ji te bikim. Alîkarî çi ye Cemşîd? Alîkarî meselen pîrekeke pîr bê herê alîkariyayê bikê ser cehdê bê trimbêl werê herê alîkariyayê bikê. Her bijî û çi jî wek çi? Alîkariya ciya xwe bavê xwe bikê. Û wek çilo? Ka ji min re bêj. Yek meselen Cila jêr bibe û pêçe ew. Erê. Û wextê xwarinê deynê em herin cêlikê û nan wa bin. Her bijît alîkariya dayika xwe dike wele tenê tu gotin dibêjê? Az alîkariya. Her bijî te îro çi alîkariya dayika xwe kiriye ji min re bêj? Xirat deynan dikana me î dem çû arî kir me û min xirat birine dikanê. Her bijî. Cemşîd tu jêhatî xuya dike ne? Ka tu sibiha radibê tu çi dikê? Ez sibiha ra em taştê dixwim û îda ez diçim alîkariya ciya xwe dikim ka çi dikê çi xwarinê çêkê. Erê. Û ez ez xwe wadime jê re. Her bijî. Û xilas. Tamam. Ev heme hevalê te ne ne? Tu çilo alîkariya wan dikê? Ku di medresê de bî ez dersê wan dibijima carna. Her bijî. Niha hevalê te Mehmûd got ez ê bibim bijîşk. Ne mezin bibe bibe bijîşk tê bibe çi? Ez ez ê bime heval. Tê bibe çi ji bo çi? Ez ê me ser haciza go. Ji bo ku tu parastina welatê xwe bikê ne? Temam û çi jî? Dilê te çi jî dixwaze? Ez dixwazim trimbêla we bişixulim. Temam yanî tu çêkê, tu seyara çêkê. Her bijî, tu seyarek çilo dixwazê çêkê? Heme. Yekê ew çi reng? Spî bê, reş bê, çi lewn bê? Temam. Kêfa te gelkî ji çi rengî re tê Cemşîd? Reş. Reş. Çima reş? Ê rengê xweşik e. Wilo rengê xweşik e ne? Tamam. Û çi jî? Çi reng e? Ev çi rengê te çi reng e? Ev nakê? E. Qehwewiyê zelal e. Tamam. Her bijî ji te re. Yala. Bay. Bay. Belê zarokên xweşik, me niha jî keçikek gelekî şêrîn dîtiye. Navê te çi ye? Zeynep. Zeynep. Lê Zeynep çakêt li xwe nekiriye. Ka çakêtê te? Li mala. Te çima çakêt li xwe nekiriye Zeynep? Min ji bîr kir. Min ji bîr kir. Ê mane dinya sar e. Serma bide tê tê çilo bibe? Ez ê nexweş kevim. Nexweş kevê. Zeynep emrê te çiqas e? Şeş salî. Şeş salî. Ka şeşa ji min re bi destê xwe çêk. Her bijî ka bijimêr? Yek, do, sê, çar, pênc, şeş. Her bijî. Zeynep tu jêhatî ye ne jêhatî ye? Jêhatim. Çiqasî? Gelekî. Gelekî. Zeynep ez ê pirsekê ji te bikim. Bikim? Tamam. Zeynep alîkarî çi ye? Miho alî ciya xwe û hevalên xwe dike. Miho mero ne? Mere aliyê dayika xwe û bavê xwe bike. Tamam. Tu çilo alîkariya wan dike? Ixta zirav im ez di ez taştê dixwim û îda ez alîkariya ciya xwe dikim. Her bijî tu çilo alîkariya yê dike? Ez diçim alî wê firaxa ço. Her bijî hîn tu biçûçikê jî Zeynep. Tu kar dikê aliyê dayika xwe her bijî. Zeynep te îro çi kir? Îro alî ciya xwe kirim. Te çi kir aliyê wê? Ez firaxa tebiqand. Te firax tebiqandin, te da hev ne? Temam, tu li dibistanê çilo alîkariya hevalê xwe dikê? Got pertûk neênê ez ê pertûka xwe dimê de. Her bijî û çi jî? Qelem. Qelem. Tu ji kîjan pirtûkê gelkî hez dikê? Ziman. Ziman. Çima ziman? Zimanê kurdî ye lenî. He, ji ber ku zimanê kurdî ye ne? Temam, tu zanî tîpa bêjê. Ka ji min pênc tîpa bêj. A, B, C, Ç, D, E, Ê, F, G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, Ş, T, Ih, U, V, W, X, Y, Z. Her bijî. Ka zarok jêr çepka xin? Her bijî. Wa zaroka jî ji ter çepka xistine? Tamam. Zeynep, diranê te çima xera bûne? Dinanê min jê bûne hinek. Çilo jê bûn? Leq dibin ciya min jê dike. Ciya te jê dike? Nahêşin. Hê, tu çi dikê ji diranê xwe? Ez dixime bin serê xwe de oxta dirabim dibînim va pere hene. Pere dikevin bin serê te çiqas? 5000. 5000! Te kengî xist bin serê xwe de? Par bû. Par bû te xist bin serê xwe de, sibehê rabû pere bûn ne? Her bijî, hinek hene jî dixin bin erdê ne? Tamam. Zanê strana bêjî. Ê got li dibistanê mamosteyê te didê te ha ne? Ka ji min stranekê bêj. Ê zaroka. Dayê dayê lê dayê Dilovanê hêjayê Rorandina te saz e Dengê te xweş awaz e Min fêr dikê jiyanê Mamosteyê rêzanê. Her bijî. Sihet xweş. Ya te xweştir. Yala Zeynep bay. Ka wir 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 wir. Ka li vir rûnî. Ka wir vir. Yalla. Navê te çi ye? Darîn. Darîn? Darîn emrê te çi qas e? Pênc sal. Ka heya pênca bêj. Yek, du, sê, çar, pênc. Her bijî. Kî gulîkê te wilo xweşik çêkirine? Ama ez. Hê? Ama ez. Mama ez yanî mama te. Hê? Tu ji mama xwe kêfa te ji mama er tê wela baba? Baba. Baba bavê te gelkî? Ka bi destê xwe ji mir çê. Yek, du, sê, çar, pênc, heft. Heft. Tamam. Darîn cilê te çi xweşik in? Kî bi cilê xweşik ji te re anîne? Mama ez. Baba te? Nabêjî de mama ez. Mama ez. Yanî dayika te ne? Rengê van çi ne ev çi lewn in? Ez ê te re Mahmûd ê hala tê nalînê dike veda erdê. He, ev a kê ye? Ez bidim te. Kêfa te jêr hat? De ka pê bigir. Ka stranekê ji zaroka re bêj. Ka. Hê? Lan neve neve lan bûkê dalînê nebe. Merhaba. Bele. Navê te çi ye? Elî. Elî, zarokên xweşik me Elî anî cîkî bilind, ne? Gund jî dû me derdikevê. Navê gundê te çi ye? Meşoq. Meşoq. Tu ji meşoqê hez dikî? A. Çi di meşoqê de heye? Mesela heywanat tê de hene, zarok tê de hene, hemû tişt tê de hene. Heywanat wek çi tê de hene? Heywanat yani eqas heywanat tê de hene. Wek çi? Wek xezala, wek meheka, wek çêleka, wek gura, wek şêra. Ah, şêr û gur jî di gundê we de hene? A. He, di mala we de çi heye? Mala me de berxik hene, kehr, mehek, beran. Erê. Mirîşik. Tamam. Ka ji min bê çi sûda berxika heye? Sûda. Em çi fêdê ji wan digirin? Fêdê wan biçe mezin dibin. Mezin dibin hew fêda wan ev e. A. Ya çi didin me? Şîr didin me. Her bijî û çi jî? Û. Em bi wî şîrî çi çê dikin? Em bi wî şîrî firtkê şîr dixwin firo çê dikin. Her bijî tu hiş firo dikê? A. Tamam. Navê te çi ye? Navê Mihemed. Hê? Mihemed. Emrê te çi qas e Mihemed? Newda. Hê? Newda. Neh û deh? Naxwe? Elî ev kî ye? Navî çi ye? Navî Mihemed. Hevalê te ye? A. Tamam. Niha te ji min re bêje tu çilo alîkariya Mihemed dikî? Ez alîkariya wî dikim, ez li medreseyê wî dielimênim. Ez alîkariya wî dikim. Ez dibêjim de halo halo. Halo halo yanî çilo halo halo? Ez dibêjim wilo neke wilo xirabiyê neke tiştî halo neke. Her bijî çîreta lê dike ne? A. Çîretî dixê serê xwe. Hê? Çima? Tu naecibînê. Elî ez ê pirsekê dij te bikim. Tu di nav malê de çilo alîkariya dayika xwe dikê, bavê xwe dikê? Ez biya ciya xwe dikim, biya bavê xwe dikim, alîkariya wa dikim, dibêje çi ez biya wa dikim. Tamam. Niha tu zarok hemil kolanê bûn ne? Erê. Hûn çi lîska dilîzin? Aya peyketinê dilîzin, çav çînkê, peyketinê, çav çînkê. Ka çakêtê te? Çakêtê min li malê ji bîr kir. Çima te li malê ji bîr kir? Ji xwe. Hê ma qey dinya ne cemidiye? Belê. Ê ma tu ne sar e? No. Hê? No. Çima tu ne sar e? Ji xwe. Hinkî tu dilîst tu baz da ne? Erê. Û niha jî îcar tê sermayê bikefê. Zarokê çagê da li xwe nekin çi ji wa tê Elî? Şewbê dikevin, bi kuxkê dikevin. Û ji bo wilo jî fişfişa te ye ne? Erê. Tamam. Elî zê pirsekê tiştek min. Tu ji çîroka hez dikê? A. Kî ji te çîroka li vir dibêje? Kesek nabêje. Pîrka te ji te re çîrok digotin? Pîrka min nîne. He, dayika te? Dayika min a. Ji te re çi çîrok digot? Hinek çîrokê xweş digotin, za çi digot. Wek çi şengê? Şengê û pengê û qalibşengê. Her bijî zanî strana wa bêjî? No. Şenga min, penga min, ciya we çûye zozana, xwariye berê qizwana, Lez bikin, zû bikin, werin dana. Yala carek di. Şenga min, penga min, ciya we çûye zozana, xwariye pelê qizwana, Lez bikin, zû bikin, werin dana. Divê stranê gerek ji kêr bêjê? Ez ji birayê xwe re dibêjim. Ji berxikê xwe re bêjê ne? Erê. Tamam tu berxikê xwe gava hûn lîstin vê stranê ji war bêj ne? Bila. Tu zanî strana bêjî? Ha. Çi strana? Strana bi xem dû rewş e. Yalla ka bêj. Bi xem dû rewş e. Ka jêr çep kaxin? Şêrîn û xweş e. Şêrîn û xweş e zimanê kurdî. Bê xweşka waz e. Latîf û naz e. Latîf û naz e zimanê kurdî. Erê, xweş û şêrîn e zimanê kurdî ne? Erê. Zanî tîpa bêjî? A. Ka ji min pênc şeş tîpa jî bêj? Ez ê hemûka bêjim. Yala hemûka bêj. A B C Ç D E E F G H I I J K L M N O P Q R S Ş T U U V W K Y Z. Her bijî jêr çepkax Mihemed. Jêr çepkax. Yala ka ji zarokan bêjim bay hûn herdu. Bay. Belê zarokên xweşik zarokên delal me demek gelekî xweş bi van zarokê şêrîn li gundê Meşoqê re derbas kir. Anha jî em gihiştin dawiya xeleka xwe heya xelekek di mîn di xêr û xweşiyê de. Zarok ka hem xatirê xwe zaroka bixwazin.